Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavan hatin, ehlen we sehlen. Xwedê xêra te mezin. Belê Xwedê ji we razî bê. Gelê temaşevana em li malekê mêvandar in. Xwe Teala Xêra wa qebûl kê xwediyê malê destûra me de musade kir ku em vê weşane ha zindî em çê bikin xwe teala xêra wa tevde qebûl bikê û civat jî destûrê didê xwe teala xêra wa tevde qebûl bikê hema miqdarekî em ê bê nîv saetekê û gelî temaşewana destûrê didê xwe teala xêra wa tevde qebûl bikê hema miqdarekî em ê bê nîv saetekê. Û gelî temaşewana pevê nîv saetekê û gelî temaşewana pirsê we hebin kerem kin pirsê xwe jî binivîsênin em li benda pirsê we ne û bila xêra we bê parve bikin yanî paylaşme bikin ji hevalê xwe re bişênin gelî temaşevana hevalek ji min re kamerayê dişênê li ser tiktokê li qusurê nemêzêne niha ez nikarim mêvana qebûl bikim înşallah piştre em ê rojeke dî em ê înşallah qebûl bikin li qusurê ne Erê. Estetîka bêhvilê ma çawa ye? Yanî yekî birazê bêhvila xwe emeliyat bikim ji bo xweşikatiyê. Bigirim merkez. Bigirim merkez. Emeliyat bikim ji bo xweşikatiyê. Bigirim merkez. Bigirim merkez. Bêhvila xwe rast bike zerara wê tune ye. Lê bêka ez ê piçûk bikim, ez ê mezin bikim Ew ya bi kêr nayê, dibe ku bi xwe nelîzê. Ya xwe tane çilo çê kiriya, dibe bi wê xulqiyetê bi kêr nelîzê. Dibe ma jina ku bê kêfa min nema ji mêrê min re tê, ez dixwazim xwe jê bidime berdan. Dikare bi vî sebebê berdê û çaxê ku were berdan ma mehremisilayê jê re dikeve. Ya bê sûc û sebeb ti qusûrê zilam nînin. Zilam zulmê lê nake. Zilam xwarina wê, cilê wê, vexwarina wê kêmayiyê nayê de. Zilam ji mêranî neketibê, îney ne îney ne mêr a. Ez ji te re bêjim ney dîn a, nexweşî kê giran pê re nîn a. Û jinik heme bê wela kêfa min ji te re ne ez ê dawa berdana xwe bikê gunehekî mezin a. Yanî ma bû lêştika zarok a. Ama kêfa min jê re nehat her roj yekî biguherênê weka herê şirketekê bişixulê kêfa min ji vî îşî re nehat ez ê ji vê şirketê derkevim Wilo çênabê erebekê ez ê kirim wala kêfa min ji vê erebê re nehat ez ê wê firoşim yeke dî kirim ez ê telefonekê kirim kêfa min ji wê telefonê re nehat ez ê wê bikirim ew ne leyîstika zaroka ye. Piştî ku ev qisûrê wî nîne îney dîn e îney nemêr e û ez ji te re bêjim ney nexweşîke giran e û tu zulmê li te nake tu neheqiyê li te nake tu xweşiyê bidê berdan Guneh. Aha. Wextê ku îllah dawa berdanê bikê piça zêra piça zêra ji wê pîrekê nakevê heta mêrê wê karê bêjê bê ji xênî va zêrê ku min dane ta hilqa pereyî dî jî bide min ez ê dî te berdim. Ewil ev ne neyîştike zaroka ye. Tu bebek durist e yan na? Tu bebek Belê caiz e bi kêr tê. Piştî ku jin û mêr helaliyê hevdû bin, ji ava jin û mêr bê, ava zilam û û hêkê pîreka wî bê, çê dibê. Lê ku bêka hêkê pîrekeke din em ê ênin ji xwe re yan ava zilamekî dî yan jî jin û mêr naxwazin zarok bware çê bê dibê em ê pîrekekê ji xwe re kirê bikin dibê taşîcî an nî. Ewane herame guneh bi kêr nayê. Yek bê zekata min haya min li gund bela kir hê jinek maya ez çi bikim. A. Zekata te heye te bela kiriya. Li derdorê xwe te bela kir li gund. Êdî derbasî derve bike. Li dervayî gundê te û bajarê te hineke dî hebin derbasî ji wan re jî bişêne yanî tu mecbûrî bela bike yanî hemîkî tê bidê destê xwe de nahêlê. Dibê vanê sê herfî. Ya ma evê sê herfî kî ne? Newêrê bêjî. Dibê cin. Mecbûrî bela bike yanî hemîkî tê bidê destê xwe de nahêlê. Dibê vanê sê herfî. Ya ma evê sê herfî kî ne? Newêrê bêjî. Dibê cin. Yaw insan hene cin hene. Rabbê alemê di Quranê de dibê we ma xelaqtul cinne wel insa illa liya'buduni. Min cin û însan ji bo ku ji min re îbadet bikin bi tenê ji bo wilo min wa çêkiriye. Yaw navê wa cin e. Ji bo ku ji min re îbadet bikin bi tenê ji bo wilo min wa çêkiriye. Yaw navê wa cin e. Yanî her tiştekî navekî wî heye. Yanî çima navê cin Navê wa cin e. Yanî her tiştekî navekî wî heye. Yanî çima navê cin? Navê wa cin e. Yanî her tiştekî navekî wî heye. Yanî çima navê cin? Erê sê herf, sê herf çi ye? Ê gelek tiştê sê herf hene. Erê em ê bê cin. Erê. Piştî xwendina Fatîhê re xwendina wan sûra dibêje ma jê re sirayek heye yan na? Nexêr, piştî Fatîheyê re hema tu çi ayeta, çi sûreta tu bixwînî keyfa te zanî. Haydî ji bo cina Sûretê Qul Eûzü Feleq, Sûretê Qul Eûzü Birabbin Nas, ji bo hemû şerê hemû tiştî mo bixwînî baş e. Dibê heft heb li dirê de mabûn gotin em ê ji xwe re li mizgeftê bimênin ne malê ne diyanetê izin neda ma tu dibê derheqê wê de tu dibê çi. Ya vêga camî mala Allah Teala ye. Dibê ku ji ber ti kesî ne yanî ji ber mislimana nevê hemandin. Ew der dibê ku 24 saeta vekirî bê misliman ji xwe re îstîfadê jê bînin ê ti dere ku henê de nînin. Ê nexwe bila hene ku dirê. Kes wan mehmandarî nahewênê ê bila ji xwe re li camiyê wê êvarê razin. Ha wextê ku îhtîmala hineke xirab bin, zirarekê bidine malê camiyê, diziya wê bikin, tiştina jê bikin, ê bila êdî guhdar bin. Xirab bin, zirarekê bidine malê camiyê, diziya wê bikin, tiştina jê bikin, ê bila êdî guhdar bin. Xirab bin, zirarekê bidine malê camiyê, diziya wê bikin, tiştina jê bikin, ê bila êdî guhdar bin. Gava duware bibînin ku hal û hereketine wa wilo hene bila wa nehewênin. Lê normal însan nedîbin bila heqê wan nîne ku wa nehewênin. Dibêje ma kengî zekat zêra dikeve û wextê wa çawa ye? Zekat? Li zêra. Belê zekat li zêra dikeve. Ku sal ser perê te re çi pere bin çi zêr bin ku sal sere derbas bû zekat tu mecbûrî bidê. Zekata wa jî tê ji 40 milyarî milyarekê bidê. Salê sed milyarî du milyar û nîv tê bidê. Tê wa zêrê xwe bihesibênê. Melê gelî temaşevan em xêra xwe parve bikin, paylaşme bikin. Evanê TikTokê em hindik in, bila xêra we bê. Em zêde bin. Mesela ê Facebookê 150 hebin, ê TikTokê em 24 hebin. Gelî temaşevan em xêra xwe parve bikin. Bi beriya niha bi du sala dayika min dike tikê ziyanoker dawana pê mirin. Tamam halo besa. Heywana ku zerarê bidê, ziyana bikê, xisarê bikê, mesela sekek heye mirîşka dixwê, çîçika dixwê, kutikek heye çîçika dixwê, dikarê wê bikujê. Yanî bê îşkence, ne bi şewa. Mesela sekek heye mirîşka dixwê, çîçika dixwê, kutikek heye çîçika dixwê, dikarê wê bikujê. Yanî bê îşkence, ne bi şewa. Mesela sekek heye mirîşka dixwê, çîçika dixwê, kutikek heye çîçika dixwê, dikarê wê bikujê. Yanî bê îşkence, ne bi şewatê û ne bi îşkence û lêdan. Bi hawayekî ku tu wê bikujî heger jehrekê bê heger çîftekê miho sîlahekê ser dênê înşallah ne guneh e. Ez ji te re bêjim wextê ku zirarê nedê û tu bê em ê eziyetê bidin de gunehekî mezin e. Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê Xwedê Teala pîrekek bire cehenemê wextê ku zirarê nedê û tu bê em ê eziyetê bidin de gunehekî mezin e. Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê Xwedê Teala pîrekek bire cehenemê Wextê ku zirarê nedê û tu bê em ê eziyetê bidin de gunehekî mezin e. Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê Xwedê Teala pîrekek bire cehenemê ji bo ku kitikek di hundirûkî de hepis kiribû wê bê xwarin û bê av hişt û destûra wê neda ku derkeve derve û heta di wî hundirûyî de ji nêza mir Xwedê Teala ji bo wilo bire cehenemê û Xwedê Teala dibê. Pîrekeke zinakar û zilamekî zinakar yanî du cara ev mesele qewimiya ji bo ku av dabûne sekkî Xwedê Teala ew da xatir yanî hinek Misliman bû pîrekeke Misliman bû lê zinakar bû zemanê Ben Îsraîliya de av didê seyekî Xwedê Teala da xatirê wî. Dibêje em çend kes rûniştîna çaxê ku ez min xwest behsa pêxember bikim min piştexaliya xwe re min got efendimiz yek dibêje dibê wextê tu wilo dest pê bike tu kê şerîk ji xwe de re. Ya nexêr mana ya efendî seyîd yanî. Dibêje dibê wextê tu wilo dest pê bike tu kê şerîk ji xwe de re. Ya nexêr mana ya efendî seyîd yanî. Mana ya efendî seyîd. Yanî Pêxember aleyhissalatu vesselam yanî serekê me bê, serokê me bê, seyîdê me bê yanî di vir de tu gunehek tune yanî nexêr di vir de tu guneh nîne. Mam hoy bi rojî bê min xwe ve her roja xwe dişkê. Ya nexêr sibê heta êvarî te dixwazê ne yanî nexêr di vir de tu guneh nîne. Mam hoy bi rojî bê min xwe ve her roja xwe dişkê. Ya nexêr sibê heta êvarî te dixwazê ne yanî nexêr di vir de tu guneh nîne. Mam hoy bi rojî bê min xwe ve her roja xwe dişkê. Ya nexêr sibê heta êvarî te dixwazê di xew de be roja te xira nabe. Lê êdî li mêja te li te herê tu li mêja nîvre û esrê wa tu nekê û eva êdî tu bi wê gunehkar dibê. Yanî ji bo ku li mêja te li te çûye naxwe wekî dî rojî xira nabe. Ji qatiran banqasî ho xaniya Wala dest bêxê dibê. Ana kîjan banqe dibê bila bibe. Gava banqe ji te re erebekê bikirê. Banqa erebê dikirê, xanî dikirê û êdî kara xwe tavêjê ser û difiroşê te. Got bi wî şiklî bê ne guneh a. Lê got ez ê pera dime te û êdî pay re perê min li min vegerêne ev guneh a. Belê zekata got zêrê te li ba dikana zêrker in li zekat lê dikevê. Belê. Divê nizam ne jin e behsa mêrê xwe dike dibê zaf xebera dike ne mêr e behsa jina xwe dike ya û dibê eşim eşim çi ye? Ê de heke tu pîrekî bêje bê mêrê min û heke tu mêrî bê bê jina min ê ne navê te jî xuya nake em mazen nav ana min navê te jî em nizanin Navê te xuya nake. Eşim behsa zilamê xwe. Erê ez mêr jî dane behsa jina xwe dike bê eşim. A îdî tamam. Ya û zilam jî bê û jin jî bê xebera bikin pîs a. Guneh a. Kes bila xebera bi kesî neke. A axlem mêr xebera bi jina xwe dikin. Ya zaf tiştekî pîs a. Ew zilamê ku xebera bi jina xwe diya wê, bavê wê, xweyê wê, birayê wê bike ya ji vî zilamî pîstir nîne ku xebera dike. Navê işê însan e ya. Kesê ku rojî bigire li mêj neke rojiyayî dibe ya nabe? Yê ku li mêj neke rojî digire. Ma rojiya wî dibe yan na? Belê rojî dibe eleqa li mêjê rojiyê peve nîne. Ya du faturê te hene lo. Îro fatura ceyranê ji te re hat, fatura avê ji te re hat. Te çû ya ceyranê razand lê tu ya avê nerazênî. Ji bo ku te ya avê nerazand îdî ya te ceyranê jî qebûl nabê qey. Dewlet dibêje wela te ya ceyranê nerazandiya ez ya ez ya avê jî qebûl nakim yan te ya ceyranê razand yanî her yekî bi serê xwe ne. Te kîjan nerazand bê tê cezayê wê xwe. Yê werin wê dê ava te qut kin yanî wê ceyrane te qut kin. Yanî yek bi yekê nayê şewtandin. Êdî te li mêj kir, tu ji gunhê li mêjê xilas bûyî. Lê te rojî negirt, gunhê rojî ma stû te de. Ha te rojî girt, te li mêj nekir, êdî tu ji gunhê rojî xilas bûyî, gunhê li mêjê ma stû te de yanî eleqa û pev. Dibê ma miho derdora mezela miho bigirê çawa ye? Yanî çawa derdora wê tu bêzê mermer bikim wê mesrefa giran tu lê dikê heram e guneh ew îsraf e. Yanî te wa mermera wa îsraf e wa filana bi du milyar sê milyara tê mesref lêkî ka xêra yanî çi wê menfîet li wî mirî bê. Hema bila zêr û zîv jî bê. Menfîetek wê li wî mirî bê. Wî du milyarê ku tê li wir mesref kê ji wî xêra miriyê xwe bide feqîra bike xêr wê menfîetê jê bîne. Seyda vê gotiye em ne tirbê. Erê. Derdora wî mezelî sihê mezelê gund dibe em ê dîwar kin deqene heywan meywan neçê wa dira zirarê nedê ew zirara wê tune ye. Bo li ser înternetê zêra wana bikirê bifiroşê bikêr tê yan na? Ya li ser înternetê tu zêra girkê hûrkê ev girkirin û hûrkirin tu gunhê wê nîna lê vêya. Înternetê zêra wana bikirê bifiroşê bikêr tê yan na? Ya li ser înternetê tu zêra girkê hûrkê Ev girkirin û hûrkirin tu gunhê wê nîna lê vêya. Înternetê zêra wana bikirê bifiroşê bikêr tê yan na? Ya li ser înternetê tu zêra girkê hûrkê. Ev girkirin û hûrkirin tu gunhê wê nîna, lê vêya ku zêrê te perê te di banqê de ne. Ew banqe jî di dewleta xeyrî îslamî de her tiştê heram dike, faîz û filan e, îhalê guneh in. Perê te di wir de ne. Ew banqe jî bi perê te zengîn dibe, tu şirîkê wî gunhî. Erê. Min fitra çawa hesab bike? Ya fitra ya baş ew em bibêjin serê şexsê 25 milyona mûhû bidê. Pere çêtir in. Yani tu genim jî bidê min bê sê kêlo serê şexsê sê kêlo genim. Belê gelê temaşevan bi xêra xwe parve bikin evanê TikTokê. Ca cana telîka xwe li ekrana telefonê bidin. Hûn jî bi xêra xwe cana wî lêdin ew emojî derdikevin. Ha. Gelê temaşevan bi xêra xwe û Yek heye dibêje seyda birayê min û jin bira min. Erê. Zêrê wana hatine dîzdin û xistine stiyê min. Ez jî dibêjim min ne min birina û ewana jî dibêje te birina. Em heşt sal in em hev re xeber nadin. Hema bêje di gund de kes yanî weka bi min re xeber nade. Ez heqê xwe li vana helal nekim dibe yan na. Ya wexta ku bêbextî li te kiribin mesela tu bi xwe zanî ku te nebiriya. Evane bêbextî li te dikin tu delîlek ji destê wa de nîne guneh e ji wa re. Tu karê bê wela ez heqê xwe li we helal nakim. Ha ku heqê te stû wa de hebê tu bê ez helal nakim çêtir e yanî tu karê. Erê mo bê bêdaîya bike çawa ye? Di TikTokê de kî pirsiye bêdaî. Ya ware ger însanekî zulm û neheqî te kirbê tu karê bê nifira û bêdaîya lê kê. Pêxemberê aleyhissalatu vesselam dibê çi xwe ji bêdaîyê mezlûmî xwe biparêzin. Yanî zulmê li kesî nekin. Wate ku te zulm lê kir ew jî bêdaîkî nifirekê li te bike îlah wê Xwedê Teala qebûl bike. Lê wextê ku zulm û neheqî te nekiribê ha heta hêvarî nifira lê bike. Ew nifir zerarê nadine wî wê bidine te. Wê li te vegerin. Hevalê Furqan van hevalê ku ji me re diyarî şiyandin mala we tev de ava. Dibê ma ku zilamek ji xwe re bi pîrekê re bigerhê we ya xwe pîrekek bi zilamekê re bigerhê helal e yan heram e. Rebbê alemê sûretê Îsra ayeta sih û dudu a dibê wela teqrebu zina. Dibê nêzîkî zinayê nebin. Ji xwe zinayê neke, nêzîk jî nebin. Innehu kane fahîşeten we sa'a sebîlen ev zina tiştekî fehş û çetal a û rêke pîs a. Ê çi tişt miho nêzîkî zinayê dike? Mêzandin, xeberdana pevra, bi hev re mayîn, bi hev re bigerin, destdan hindo hindo evana got çêbûnî dî zinaya mezin jî wê çêbê. Fasiq kî ya, munafiq kî ya? Fasiq Muslimanê gunehkar. Ji kafiran jî tê gotin fasiq yanî kafir jî fasiq in. Lê Muslimanê fasiq yanî ku gunehê mezin kiribê ev ya dibê fasiq jî yanî pêş dîn dernakeve lê xwediyê gunehê mezin a ye. Û munafiq ew ê ku kafir e di nava xwe de lê kufra xwe diveşêrê û bi di nav Musliman de bi eşkereyî dibê ez Musliman im. Xwe weke xwe dike kirasê Îslamê de dibê ez Musliman im lê ti eleqa wî Îslamê pê ve nîne. Mesela Rabbê alemê dibê we îza qîle lehum tealew île ma enzelallah wextê ku ji wan re tê gotin werin bal tişta ku ku Xwedê nazil kiriya werin hekemtiya Xwedê û Resûl qebûl bikin Ra'eytel munafiqîna yesuddûne anke sudûden Tu dimêzênê ku munafiq bi timamî berê xwe ji te dizîvirênin. Yanî tu tu dibakê wa tu dibê werin tişta ku Xwedê nazil kiriye qanûna Xwedê ji xwe re bikine hekem. Qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê, Quranê ji xwe re bikine anayasa. Qanûna Xwedê ji xwe re bikine hekem. Qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê, Quranê ji xwe re bikine anayasa. Qanûna Xwedê ji xwe re bikine hekem. Qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê, Quranê ji xwe re bikine anayasa. Qebûl nakin. Yanî tê Mislimanê Heq û neheq yanî ka bi rastî îman aniye an neaniye tê wî bi çi jev test bike, tê wî bi çi jev îmtîhane bike, safî bike. Were wî dawet bike bal qanûna Allah Teala ba. Bê ma bila qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê, Quran, sunnet, Îslam bike bal qanûna Allah Teala ba. Bê ma bila qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê, Quran, sunnet, Îslam bila bibe hakim anayasa. Heke qebûl kir, hakimiyeta Îslamê qebûl kir, tamam Misliman e. Heke got bêna wela ez Îslamê, şerîeta Îslamê, qanûna Allah Teala qebûl nakim, ez ê layîqliqê, demokrasiyê, komûnîzmê, sosyalîzmiyê, qanûnê beşerî bila bibine hakim, naxwe tu zanibe çi qabê ez Misliman im jî ew derewa dike. Ew munafiq e. Yanî li demokrasiyê, komûnîzmê, sosyalîzmiyê, qanûnê beşerî bila bibine hakim, naxwe tu zanibe çi qabê ez Misliman im jî ew derewa dike. Ew munafiq e. Yanî li mêj jî bikê, rojê jî bigirê, Quranê jî bixwînê, herê hecê jî çi qabê ez Misliman im jî ew derewa dikê. Ew munafiq e. Yanî li mêj jî bikê, rojê jî bigirê, Quranê jî bixwînê, herê hecê jî çi jî bike ew derewa dikê. Ew kesê ku hakimiyeta Îslamê. Yanî li mêj jî bike, rojê jî bigire, Quranê jî bixwînê, herê hecê jî çi jî bike ew derewa dike. Ew kesê ku hakimiyeta Îslamê, şerîeta Xuda, qanûna Allah Teala qebûl neke, qanûnê beşerî bike anayasa, ew ya ne misliman e. Me kesek bi dolar û awra îstîmal bike kêr tê yan na? Yanî zêr û zîv û dolar û ûro tu bê ez ê bidim bistênim tu pê muamele bike ne guneh e. Kesek berî izna belediyê xaniyekî qaçax çê bike helal e yan heram e? Xwe neyî ew meseleka ya ew meseleyeka îdî hingî tevlîhev e. Yanî çilo çê dibê? Ya cana belediye wê bi neheqî ya heqê min heye ku elbetê ji xwe re xanî çê bikim li gorî quralê belediyê dibê ne çê nekim. Ya Quranê wê ters zid e. Dibê na êna xwe hingî wextê ku li ba Xwedê bi çêkirina wî xanî piştî ku li ba Xwedê Teala tu guneh ji min re nebe zidî proja belediyê jî bê me netijî de. Ya belkî proja belediyê zidî heqê ku Xwedê daye min. Ha lê wextê ku ew proja belediyê zidî heqê ku Xwedê daye min. Ha lê wextê ku ew proja belediyê jî Ne zidî yanî Xwedê jî iznê nade ku ez vê dirê xanîkî xwe wilo çêkim yanî li gorî îslamê zerara musade nekiriye îslam eleqa xwe ji vê jî tênê îdî hingî dibê ku ez ê biyê bikim ne ji bo ku belediyê wilo emir kiriye ya ji bo ku îslam vî heqî nade min. Yani. Xaniyê min heye di kirayê de ez kirayê distênim zekat li kiraya min dikeve. Nexêr zekat li kirayê nakeve lê ew pere wextê ku îdî ser hev salekê man îdî tê zekata we tê bidê. Kesê ku bê ez demokrasiyê û layîqlikê diecibênim li ser yekî dî ferz e ku jê re bêje tu dibê kafir. Ya vêga me ewil jê re bêjin. Însanekî ku bê ez îslamê qebûl nakim ez layîqlikê demokrasiyê qebûl dikim û zanibê mana demokrasî çi ye mana layîqlik çi ye ew hingî dibê kafir. Lê nizanê ya ana millet nizanê mana demokrasî çi ye. Dibê qey demokrasî mana edalet, wekhevî, huzûr, xweşî. Însan û demokrasiyê bi wilo zanin. Nizan mana wê heqîqî got bê hakimiyetê ji Xwedê distênê didê millet wê dê nizanin. Em ê jê re bêjin em ê bê filan kes hakimiyet ev e ne weke ku tu dizanê ya. Ya ji xwe tu dibê edalet didê millet wê dê nizanin. Em ê jê re bêjin em ê bê filan kes hakimiyet ev e ne weke ku tu dizanê ya. Ya ji xwe tu dibê edalet ya û edalet hemû di îslamê de ya. Qey çi kêmayî edaleta îslamê heye heta tu herê tu di qanûnê beşerî de tu bê ez ê ji xwe re pêk tênim. Erê. Piştî ku me jê re got û hê jî îllah qanûnê beşerî de tu bê ez ê ji xwe re pêk tênim. Erê. Piştî ku me jê re got û hê jî îllah bê ez demokrasiyê qebûl dikim û hingî dibe kafir. Muhab texsîta dikare ji xwe re eşya bikirê. Belê bi texsîta bi texsîta dikarê bikirê. Kesê ku Ka vanê TikTokê pirs vanê TikTokê Kesê ku pêxember ji wan nehatibin weya xwe di îslamiyet negihabê wan e wana bimirin jî ew jî weke me mesûl in. Ya ê ku dengê îslamê ji binî neçû wê de. Nav sera çiyakî çolekê mezin bo dengê îslamê neçû wê de. Yanî pê nebihîstiya ku Xwedê Teala pêxemberê axirzeman Muhammed şandiya îslam, Quran tiştekî wilo nebihîstiya ew ne mesûl e. Lê wextê ku bihîstibê pê mesûl e. Ez jineke servekirî û cilê tazî jî xwe dikim lê bilez nimêja xwe jî dikim gelo tu derheqê wê de çi dibêjî? Min fêm nekirin. Ez jineke tazî me. Belê. Ez li mêja xwe jî dikim. Pîreke ke rûp û tazî ya, yanî ev pîrekê ku niha li sikaka xuya dikin a rûp û tazî ne yanî ev pîrek. Ez li mêja xwe jî dikim. Pîreke ke rûp û tazî ya, yanî ev pîrekê ku niha li sikaka xuya dikin a rûp û tazî ne yanî ev pîrekê ku li cehda li sikaka ev pîrekê ku niha li sikaka xuya dikin a rûp û tazî ne yanî ev pîrekê ku li cehda li sikaka wa tayta li xwe dikin Wa cilê teng û kin û tenik li xwe dikin ew rot û tazî ne. Yanî ku me got rot û tazî ne weke ku ji dayika xwe biwelidê. Yanî ev ev pîrekê ku tayta li xwe dikin, şala li xwe dikin, wa qiyafetê teng û kin li xwe dikin, ewana a bi cil in lê rût in. Pêxember aleyhisselatü vesselam wilo ji wan re dibêje. Ê pîrekeke wilo bi cil û rût, a bi cil e lê rût a, gînik çiplaq. A bi cil e lê rût. Li mêj bikê ma çawa ye? Ya di wê kêlîkê de kêlîkan mêjê de xwe binixmênê, xwe xweşik binixmênê li mêja xwe bikin, mêja wê meqbûl e. Xêran mêja wê bi serê xwe ye. Ê got îdî ji dervayî mêjê îdî xwe rût dike, tazî dike îdî gunhên mêjê wê, gunhê rûtbûna wê îdî bi serê xwe ye. Jalîkî ve xêrê dike û jalîkî ve guneh dike. Ê xwe nanixmênê, ev gunehek. Ê de îdî got ez mêja xwe jî nakim, ava dibe du guneh. Du cara bêemriya Allah Teala dike. Ê xwe nanixumênê ev gunehek. Ê de îdî gul bê ez mêja xwe jî nakim ava dibê du guneh. Du cara bêemriya Allah Teala dike. Erê. Erê. Xwarina malê yetîma seyda. Erê. Vêga malê yetîma got bê nexwin. Ê got bixwê zikê xwe dadigirê ji agir mana wê çi ya? Yanî got niha yek bimrê û zarok ne wî yê yetîm mabin. Ew mîrasa bavê wî got jê re mayî em xweyê wî, xalê wî, apê wî bêkîna em dest dêne ser em behra Mîrasa wî ye ku ji bavê wî jê re maye em nedinê de dest dênine serê, ha ev e heram, got bê malê yetîma nexwe. Ev e ya guneh. Lê piştî ku ew mîrasa bavê wî ji xwe destê wî û birayê wî û xweyê wî û diya wî de ye, yanî kesî ji wan nestandiye, û îdî piştre wê malê te herê firavîneke wa, şîveke wa, xwarineke wa, çake wa tu bixwê, di vir de guneh nîne. Malê wî destê wî dê, destê diya wî dê, destê welhasil ev ne gunah. Êdî miletê me xelet fêm dike. İşte te İşte te Yani Bêje kesek heye xwe daleqênê û xwe yanî dikuje wê daleqandina xwe. Ev kes jê re qedera wî ya ya jî tenê û xwe yanî dikuje wê daleqandina xwe. Ev kes jê re qedera wî ya ya jî tercîha wî ya. Ya vêga tiştan ku di dinyayê de biqewimê hemû qeder e. Mana qeder yanî Xwedê Teala ji berê ve. Ya vêga tiştan ku di dinyayê de biqewimê hemû qeder e. Mana qeder yanî Xwedê Teala ji berê ve pê dizanê. Ne ku yanî îdî xwe kuşt îdî guneh jê re nîne wela qedera min wilo bû. Ê de naxwe ez ê min malê te dizim. Ez ê diziya malê te bikim. Ez ê kevirekî nav serê te bidim. Nexeyîde, bi min de nexeyîde. Ê qeder bû. Gava min malê te şitestand, min tu xapandî, min malê te dizî, min kevirek nav serê te da, min serê te şikand, nexeyîde. Qeder bû. Tamam rast e qeder e, lê min Xwe Teala ez mecbûrî ez mecbûrî werim ku zirara te bikim, ziyanê te bikim, Xwe Teala ez mecbûrî wê nekiribûm. Min bi tercîha xwe, bi îrada xwe, bi xwesteka xwe min hat zerara te kir. Êdî vî însanî jî Xwe kuşt, qetla xwe kir stû xwe de. Temam, qeder bû. Yanî Xwe Teala pê zanîbû ku wê wilo kê. Wî bi riza xwe, bi tercîha xwe, bi îxtiyariya xwe çû xwe kuşt, gunhê wî, qetla wî stûyê wî de ye. Seyda çend gram zêr zekat dikeve? Ya çend gram zêr zekat lê dikeve? Ama 75 gram, heta 70 jî yanî hinek wilo dibêjin ama min bê 75. 75 gram zêrê te hebin yan bi qasî 75 gramî perê te hebin zekat lê dikeve. Dibêjin dibê em ji meymûne hatine gelo rast e? Virre yaw Rabbê alemê însan ewil yê ewil ku xuliqandiye Adem ji hariyê çêkir û ji wê heykelê hariyê kir Adem bi rih pif kiriyê de rih dayê de û ji Adem jî Hawa çêkir û ev însanê dinyayê hemû ji Adem û Hawa in. Belê. Gelî temaşevana meseleke dî ya dixwazim ji we re bêjim. Em mesela di dîser û berê di goşeva bera. Gelî temaşevana meseleke dî ya dixwazim ji we re bêjim. Em mesela di dîser û berê di goşeva bera. Gelî temaşevana meseleke dî ya dixwazim ji we re bêjim. Em mesela di dîser û berê di goşeva beraetê yanî pazdehê Şabanê. Em mesela pazdehê Şabanê tê de gelek şekê şeklê îbadet got bê di vê şevê de filan nimêja bikin. Filan selewata bidin, hilqa qul wela wehed bixwînin, hilqa nizam çi bixwînin, ya û tiştekî wilo nîne. Tamam yanî got bê di vê şevê de filan nimêja bikin, filan selewata bidin, hilqa qul wela wehed bixwînin, hilqa nizam çi bixwînin, ya û tiştekî wilo nîne. Tamam yanî tamam yanî hedîsek di derheqê vê şeva beraetê de Navê beraetê jî ne ku di hedîsê de derbas dibe. Yanî alimê îslamê ji xwe re ji berê de navê vê şevê kirine beraet. Pêxember aleyhisselam navê beraetê negotiya. Gotiya 15 de derbas dibe. Yanî alimê îslamê ji xwe re ji berê de navê vê şevê kirine beraet. Pêxember aleyhisselam navê beraetê negotiya. Gotiya vê kirine beraet. Pêxember aleyhisselam navê beraetê negotiya. Gotiya pazdehê Şabanê de Xwedê Teala guneha efû dike yanî behsa xêr û gotiya pazdehê Şabanê de. Xwedê Teala guneha efû dike yanî behsa xêr û bereketa wê kirî. Gotiya pazdehê Şabanê de Xwedê Teala guneha efû dike yanî behsa xêr û bereketa wê kiriya. Însan bila ji xwe re tobe bikin, efwa xwe ji Xwedê bixwazin, efwa gunehê xwe ji Xwedê bixwazin. Lê ku halo îdî di wê şevê de misliman leb bigihîne hev û camiya tijî bikin û li mêjine xisûsî û taybetî îbadet na tê de bikin ha tiştekî wilo nîne. Ya tiştekî wilo nîne. Yani temaşevana. Kesek heye zina kiriya gelo ku tobe bike îhtîmal heye ku were efûkirin? Belê însan çiqa guneh jî kiribin, zina jî kiribê, dizî jî kiribê, qumar jî, faîz jî, îçkî jî çi guneh kiribin gava tobe bike Xwe Teala çi dike? Gunehê wî hemû efû dike. Belê. Ez di baweriya ku ez raya xwe bidim ku ez dibêjim ê bêşir gelo muxtar jî ji wan tê hesêbê. Ferq nake sîstema ku xeyrî îslamî bê, seçima ku tê de çê bibê hemû weke hev in. Mezin e gelî temaşevanan. Yorumê barî li Urqiyat kizê de rêwendî. Na wala ez nabînim. Vêga nexêr elhemdulillah ez raya xwe, oya xwe, sewta xwe ez îstîmal nakim, ez nadim. Lewra di bin sîstema layîqliqê û demokrasiyê de sendiqa seçimê gowerê xeyrî îslam e. Ez ji ber wê yekê ez ti carî naçime ser sendiqê, ez naçim. Ne yönetima îslamî ye, yönetima qanûnê beşerî ye. Dikaneke min heye yek heye dibêje jî tê tê de Iraqê bifiroşim ez rê bidimê de bikêr tê yan na? Nexêr, dikana te heye, tu bidê bi kirayê, got tê de Iraq werê firotin tu jî şirîkê wî gunhî yî. Çênabê. Qehwe jî bê çi jî bê dera ku heramî guneh tê de werê kirin tu jî şirîkê wî gunî. Ev qas xwe dibê ma çima heram e. Ya qas xwe ew jî teqlîdekî qumarê ye. Ew jî weka min bê qumareka mezin e. Teqlîdekî qumarê ye ne qumara ku gundî li dora hev masekê rûnin sê çar heb û qumarê bilîzin. Îda qumareke ku bi milyona însan dikevine tê de. Weke mînî piyango, supertoto, superloto Abi îdîa falan. Dibêje ma cixare heram e. Belê. Vexwarina cixarê heram e. Lewra zerarê dê bedena însanî jî û zerarê dê mal jî. Belê navê keçikan dênin Îrem. Îrem ne navekî xweş e ku em li keçikê xwe bikin. Îrem navê wî welatekî bû ku bêemriya Xwedê kir û Xwe Teala wa bire hilakê. Qewmê Ad bû, qewmê Semûd bû û Îrem zat el îmad elletî lem yuxleq misluha fil bîlad. Qewmê Ad bû. Yê dibê nexwesê tu dibê raya xwe nedin. Tamam ser çava dibêje em nedin ma em li ber vê bêdengî em hê ne bê. Ya ma tu raya xwe bidê wê çi feyde bidê. Ev 100 sal e 200 sal in dewletê Ewropa dewletê kafira ev sîstema layîqliqê feyde bidê. Ev 100 sal e 200 sal in dewletê Ewropa dewletê kafira ev sîstema layîqliqê demokrasiyê aniye nav me ev 100 sal in 200 sal in sendiq û seçim têne kirin ka çi çareserî bûye. Tu 100 salî dî jî wilo bike çi çareserî çênabê. Bi sîstema layîqliqê û demokrasiyê bi seçimê bi partiya filana bêvana ti kes nagihê heqê xwe. Ne İslam bibe hakim, ne bi İslamê bê kes nagihê heqê xwe. Îro di seçimê de min qezenç kir, ez ê zulmê te kim siba tu qezenç bikê tê zulmên min kê û xilas. Çênabê. Dibêje sêda bi rastî jî ez nizanim mana demokrasiyê çi ye ka bi xêra xwe bêje. Ya demokrasî çi ye? Demokrasî ne mana wekhevî, her kes serbest. Tamam tiştekî carna belkî tê de derbas dibe. Ya demokrasî mana wê çi ye? Ku millet bi xwe bi xwe xwe îdare bike, qanûn û nîzama ji xwe re çêke. Wekîla ji xwe re rakin û bê ev wekîlê me bila ji me re qanûn û nîzama çêkin. Yanî hakimiyet ji millet re ye. Yönetim egemenlik ji millet re ye. Ê Rabbê alemê dibêje çi? Dibê înil hukmu illa lillahi. Hakimiyet ne ji ti kesî re illa ji Allah re ye. Ya erd erda Xwedê ye. Dibê ku li ser erda Xwedê yönetim heqê Allah Teala tenê bê. Ê çi dikin dewletê dinyayê qanûnê beşerî hakimiyetê ji Xwedê distênin didine millet. Fêmû? Ji bo xweşikatiyê moş xwe ra xaçekî bixe stûyê xwe ya di birîka xwe de bikê tê enda. Yaw çi xweşikatiya got xaçê bikê stûyê xwe de heye yaw. Çênabê. Xaç sembola filaha ye, sembola kufrê ye. Xaç sembola filaha ye, sembola kufrê ye. Xaç mana wê çi ye? Dibê Îsa hatiye kuştin. Yehûdî gelek pêxemberê xwe kuştin, Yehûdiya gelek pêxember kuştin. Çûn ku Îsa jî bikujin, lê belê Xwe Teala wî muhafaze kir. Van Yehûdiya bi vira yekî dî kuştin ku qey me Îsa kuştiye û çûn ew însan li çarmexê xistin. Daleqandin, filan jî.